Ku me dest paqijkirinê hemlê gundan kir, miletê me sivîl, miletê me yê medenî derbasî hundir kantona Kobanî bû. Gelek teqandin hane çêkirin. Yek jê li gundê Çiqurê însan tê de hatine birîndarkirin, însan tê de hatine ewkirin. A didiyan li gundê Rûvî Hindê Încirlikê li gundê Wehîdî Kurêş li wê derkê sê kesan jiyanê xwe ji dest da. Bi va teqînan li gundê Şêranê dîsa teqînî hate çêkirin û pir caran gelek car bi hevalê me de jî hate teqandin. Lê hema rojê hîro ku demê me dest bi hemla paqijkirinê gundan kir, hîro me dît gundê me derdorê 400 gund e, 380 gund e ku heger hemû gundê me wanî lixm hatibine çandin, em pêwîstî me, hacetî me bi hemû însanê hane ku dixwazin piştgiriya Kobanê bikin ji halî rakirinê elxaman de. Em dixwazin dengê xwe bigihîne cîhanê û ê hane ku kanin werin piştgiriyê bikin ji halî elxaman de em wan dawetî Kobanê dikin.